کسایتیه که خباتکار و نشتîmanperwer li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê koça xwe ya dawî kir. Di roja sêşemê 17 Mijdara 2020 xebatkar û Kurdperwer Beşar Hacı Hisên Sîno li bajarê Dirbêsiyê koça xwe ya dawî kir. Beşar Hisên Sîno ji dayîkbûyê gundê Kurkundeyê gundewarê Dirbêsiyê sala 1938 ji dayîk bûye. Derçûyê zanîngeha Şama paytexta Sûriyê di salên şêstê de beşê rêfêkaf. Piştî damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di sala 1957 de bi hezaran jê Kurdperwer tevlî refên partiyê bûn û xebatkar Beşar Sîno jî di sala 1958 de tevlî refên partiyê bû. Herwiha di karê xwe yê partiyê de çalak bû û ta bû endamê encûmena herêmî ya partiyê. Xebatkar Beşar Hisên Sîno beşdarî di Kongerê Yekbûnê de sala 1907 li başorê Kurdistanê bi serpiriştiya Barzaniyê nemirde kiriye û gelek caran rastî astengiyan û girtinê ji aliyê ewlehiya rejîma Sûriyê ve dihat. Ta ku ji karê wî yê mamostayê hat dûrxistin bi tûmeta ku matirsiya wî lê ser ewlehiya dewletê heye. Tûmeta ku hemû xebatkar û Kurdperwer rastî wê dihatin ji aliyê ewlehiya rejîma Sûriyê ve. Xebatkar Beşar Sîno ji malbateka Niştîmanperwer e wefadar ji Rebaza Barzaniyê nemire. Birayê xebatkar û serkirdeyê Koçbakirê Hemîd Hacı Hisên Sîno ye û ta ku koça xwe ya dawî jî kir li ser bîr û bawerî û rêbaza xwe ya pîroz Rebaza Barzaniyê nemir bû. Xebatkar Beşar Sîno xêzandar bû bavê sê kur û 4 keçan bû. Piştî ku rastî krîzeka nexweşiyê hat koça xwe ya dawî kir û termê wî li goristana gundê Kurkundeyê gundewarê Dirbêsiyê bi xakê hat spartin. Lîlaf Badir.